Dilşêr Bêwar nivîsî, Kuştina weşanger. Vê sibê sura sibê mîna bê tê. Hilma ji fîncana qehwê û dûrnana ku mîna ewrên payîzê ya ji cixareyê bilind dibe, li ber paceya ku li ber rûniştî, wê ber bi xewn û xeyalên zaroktiyê ve dehf dide. Qederek di nav wan xewn û xeyalan de vedigevize. Bi qîma dawî a qehweya li ber sarbûnê ye. Vê nîşeyê li emayla dosya xwe datîne. Hêja nizam tê bîra te. Di civîna me ya dawî de pêşniyara te û edîtor ew bû ku ez nivîskar bidim kuştin lê min weşanger kuşt. Du emojînên bi tîqetîq û yekî jî dest li ber deve, li nîşeyê zêde dike. Bi şandina dosya romanê re wekî ku barê dinyayê ji ser piştê rabûbe. Bi kêf tena xwe dikişîne. Zereqa tavê dawî li gewriya serê sibê tîne. Berê wê dikeve ser dezgehê mitbaxê. Rûtirşî lê biqewime jî nahêle kêfa wê xera bibe. Ji cihê xwe radibe. Ber bi odeya xwe ya ku bi perdeyên reşê qetranî camên wan hatibûn nixumandin ve diçe. Bi bawîşk û çavên werîmî tevî xurexura zikê xwe ji odeya ku bi tariyê rapêçayî derdikeve. Lembeya mitfax salonê pê dixe. Bi tevî ku dizane sarinc vik û vala ye, dîsa jî derê sarincê vedike. Çavê xwe li xwarineke digerîne. Bi hêrs derê sarincê digire. Di çaviyên dolabê mitbaxê de li biskivî û çikolateyan digere. Di çaviyan de ji bilî çend şekirên ku kizmoriyan li dorê govend digerandin û şûşeya qehweyê ya nîvcû rastî tu tiştî nayê. Rahîş cewzeyê qehweyê ji xwe re qehweyekê keland. Piştê firta dawî ji qehweyê vexwar, nû bi xwe hesiya ku hema bibêje 24 saet e di xew de ye. Deh 15 roj bû xwe ji her tiştî dabû alî. Tenê dixwar, vedixwar û dinivîsî. Bi lez bermayên li der û dorê û li ser dezge cî dabûn xwe, di poşetên bermayan de bi cî dike. Poşetan datîne şaneşînê. Hinek dermanê şûştinê berda ser singerê firaqşûştinê. Hêdî hêdî firaq û qedehên li ser dezgeh cî bi cî kufik li wan geriyabûn. Mis dan. Piştî hemû alav ji kufikê xilas kirin, wan bi dûzan di makîneya firaqşûştinê de bi cî dike. Çû ser şoyê. Dema di neynikê de bi xwe re rû bi rû ma, veciniqî. Rûyê xwe zû ji neynikê bada. Di cî de xwe şût û tazî kir. Bi lez ket binê ava şîrgerm. Berê ji mal derkeve, du kart û hinek pere ji çenteyê xwe deranî. Pere û kart di bîrîka eşofmanê xwe de bi cî kir. Derî û pacên hundir da ser pişt. Rahişt poşetên li şaneşînê. Ji mal derket. Wexta çend pêpûlekên nerdiwanan da ber xwe, qapaxên çokan tîrên êşê di ser de şandin. Poşetên bermayan avêt qutiya çopê. Tîrêjên tavê hilm û gulm bi ser porê wê yê şil de xist. Bi meşê re êşa çokan hêdî hêdî kêm bû. Wexta li nêzê devê deryayê li ser bankek rûnişt, bi bişirîn got, Dêmek pêgermokên zindiyan loma ewqas meşhûr in. Hêwirzeya heyatê her ku diçû di ser wê de dirjiya. Wê jî ew bi bişirîn hembêz dikir. Ji cihê xwe rabû dest bi meşê kir. Her ku dimeşiya fikr û xeyal lê dibarîn. Bi pistepist di ber xwe de got, Xwezî hew kêliyeke ji wan kêliyên ku dikevin bînahiya me bi hemî zindîbûna xwe ve me bikariya ew biresimandin. Poşetên di dest xwe de li ber derî danî. Bi vekirina derî re bêhneke tûj û genî ew pêşwazî kir. Bi xulqîn xwe avêt ser şokê. Di ser klozetê de xwe xwar kir. Tûjahiya mîzê ew ber bi lavaboyê ve ajot. Piştî qehwa vexwaribû di dev û poz herikî lavaboyê. Av bi devê xwe werda. Bi tiliya xwe ya eşedê kilê ji ber hêsiran herikîbûn bin çavan vemalt û berîda deriyê ku serpişt hiştibû. Poşet danî hundirê mal û derî dada. Li ser kursiyê li ber cama mitbaxê cî da xwe. Dema bêhna wî hat ber, ji cihê xwe rabû, dîsa bedena xwe ji kincan berî kir. Li ber qutiya kincên qilêrê rûnişt. Kincên rengîn avêtin cilşoyê. Li odeya raketinê tîşortek sor û tîşortek zer li xwe kir, vegeriya mitbaxê. Dema mala xwe ya ji odeyek û mitbax salonek pêk dihat ji toz û xubarê xilas kir, çû şaneşînê. Xwêdana laşê wê dabû ber xwe. Bi leqîna bayê re rijif bi canê wê xist. Ber bi nîvroyê bi dilê wê nebe jî ji paqijiya heyî qayîl li ber maseya xwe ya xebatê rûnişt. Kaxetên li ser nîşe danîbûn da aliyek. Maseya xwe bi dilê xwe têkûz kir. Bi loda kaxetên nîşeyan ve ber bi pêrgînga li şaneşînê meşiya. Wekî qesasek ji bo ku şop li dû nemîne, kaxetên nîşeyan pirtik pirtikî kirin. Çû metbaxê. Bi cixareyeke û heste ve vegeriya. Berê agir bi cixareya xwe dûre bi loda kaxetan xist. Av ji bo çayê berda ketilê, li ber cilşoyê rûnişt. Kincên şûştî avît leganek, kincên spî avît cilşoyê. Bi deng pêketina cilşoyê re berê xwe da şaneşînê. Berî ku dîsa xwe bide binê avê, çû ji qutiya darikên bênxweş sê darik wergirtin. Agir bi darikan xist. Darikek danî odeya xewê, yek li mitbax, salonê û ya mayî danî serşokê. Li serşokê kincê xwe ji xwe kirin. Çîp rût kincên xwe anî avêt qutiya kincên qilêr. Li serşokê vegeriya û dest bi paqijiya serşokê kir. Wexta ji odeya xewê derket, bêhizûriyê cihê guherîbû. Bi wê kêfê re dest bi haziriya taştê kir. Taştiya ku ji qeliyên bihêk çend bîberên tûj yên bi raştî, penêr, zeytûn û ji çayê qaçax pêk dihat, li maseyê raxist. Dema xwarina xwe xilas kir, bi devkenî zikê xwe mista û got, Eferim ji te re keça min, eferim. Te hêja puroyek heq kir. Rabû ji çaviyeke dolaba mitbaxê puro deranî û agir pê xist. Telefona ku ev çend şev û roj bûn girtîbû ji şarjê deranî. Bi vebûna telefonê re Bû pirtepirta peyaman. Bê ku peyamek ji bo xwendinê veke çavê xwe li peyamên WhatsAppê gerand. Wexta di rêbera telefonê de jimara telefona weşanger dît, çend kêliyan li ekranê telefonê nêrî. Hilmek li poroyê xist. Jimara telefona weşanger tikand. Ma li benda bersivê. Bi tevî ku du caran li ser hev li telefona weşanger xist, deng jê nehat. Li ser kursiyê lê rûniştî li ser xwe rûnişt. Bi du sê dengdanê re sekretera weşanger deng bi xwe xist. Piştî li halê hevpirsîn ji sekreterê re got, Bû çend car telefonî Fawaz Beg dikim, lê nabersivîne. Ka ji kerema xwe re jê re bibêj bila li min vegere. Sekreterê bi axîn got, Ma te nebîstiye, min çi nebîstiye? Serê me sax be. Fawaz Beg do serê sibê xwe di mal de kuştiye. Got, Çi çi? Û telefon ji dest şemitî. Destê xwe da ser dilê xwe yê mîna meşkeke diçelqiya. Ji nişka ve tîrek berî da dil. Bi wê tîra berî da dil re bêhn li çikiya. Bi çikîna bêhnê re ji ser kursiyê lê rûniştî dever û li erdê dirêj bû. Mîna kuştiyê di romanê de.